Ev şoreşaya li ser vî vê felsefê ev şoreşaya hat darxistin. Di hundirê şoreşê de jin gelek serkeftiyên pîroz dan meşandin û heta roja îro jî berdewam e xebatê jinê. Em dibînin di hundirê vê felsefê de û rêxistinên jin de û çalakiyên ku hatin lidarxistin ser Bakur û Rojhilatê Sûrî gelek êrîşên li ser hatin kirin, dewleta Tirk êrîşên ser jinên azad kir, jinên pêşeng kir. Encama vê şoreşê û encama vê felsefa jin jiyan azadî jî encamek pir herî pîroz da ev felsefaya li ser jiyanê Jiyana hemû gelê jî hat pêkirin û hin bandora wê jî li ser jinên cîhanê giştî hat kirin. Him jê rêxistinên jin, hevgirtinên jin, rêxistina hevgirtinên wan encamên sereke wek bêjin xutût erîda hatin danîn bi çilo ev jinana Ji aliyê siyasî de kar û xebatê xwe bikin, ji aliyê civakî de, ji aliyê fikrî de heta bandora wê jinê jî li bandorek pir herî mezin li civakê hat kirin. Niha encama wê, encama vê felsefa ku hat birêxistin û li ser destê jinê hat belakirin di hundirê civakê de, Ev êrîşên ku li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî dibe, nema gelê me, nema ew gelê wî ku guraş xwe û zarokê xwe û berê xwe bide welata bireve. Sekinandina wan bi xwe ew serkeftinek e. Sekinandina wan li malê wan, li komînê wan. Dev ji kar û xebatê xwe naqirin. Jin weke jin derdikeve yanî ji rojên êrîşa de û heta roja îro jî jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî ser piyan in. Him jê di çalakiya de, him jê di karê ewlehî de, di karê siyasî de, di karê eskerî de jin giş li ser piyan in. Dijmin jî tirsek wî jî heye ji vê zanistbûna ku hatî belakirin di vê civakê de. Him jê ji dewletê Êra Ismalî jî hesabê ji jina azad dike. Felsefa Jin Jiyan Azadî gelek bandor li civakê dike û gelek hesabat jî dewleta rasmalî jî jê dike. Dewleta Tirkî dagirker sîstema wê û avakirina vê dewletê ku em vegerîn ji dîrokê di nirxandinê me ji dewleta Tirkî re me vegerîn dewleta Osmanî yanî ev dewleta Osmanî dewleta Tirkî li ser çi ava bû, li ser xwîna gelan ava bû, li ser xwîna pêkhatiyan ava bû. Îro di hundirê Bakurê Sûrî de ne Kurd tenê ne, ne şerê Kurda tenê tê kirin, şerê hemû pêkhatiya tê kirin. Muhawelatê komkujiyê ku dîsa ku pê kirin li ser van van gelana demê ku yanî dibêjin em êrîş dikin ser irhab, çi irhab li ba me heye, em rêxistina xwe dikin. Tenzîmê xwe dikin, aliyê siyasetê xwe di karê xwe em dimeşînin. Em dibînin çi xwestî dijmin tim jî weke lîsk tekwînî îstixbaratî jî heye. Çawa şerekî bîn li ser serê vî gelî bimeşîne. Him teyarê xwe derxîne, him jî menatiqa baran dike. Rastî Ev gelek hesabata dike ji vê felsefeya ku hatî belakirin, felsefek pir dewleta Tirk û çi dewletê Rasmalî jî tim hesaba jina azad dike. Jina azad hazir e fedakariyê di ber welatê xwe bike lê çima? Ew jinaya bi xwezaya xwe ve girêdayî, ew jinaya bi zarokê xwe ve girêdayî, ew jinaya bi welatê xwe ve girêdayî. Ji ber vî hawî jî dibîne ji aliyê siyasî de jinparastin dike, ji aliyê eskerî de jinparastin dike, ji aliyê fikrî de jî jinparastir dike û jin jî xwe feda dike ji bo hebûn û mayîna gelê xwe û civaka xwe. Ev hesabatê ku jê dike dijmin. Şerê pir herî tê kirin belkî li ber çavê ragihandinê jî ino şerê Kurdayî rastî ne şerê Kurdayî şerê ixwet şuûb e. Li vê dekê hemû netew soz bi hev re danin, gê jiyana xwe bi hev re bidawînin, bi hezkirin, bi îhtîram. Ev hemû netew em. Wek pêkhatiyê Ermen komkujiya me dîsa kî li ser nefsa dijminê ku îro êrîşên ku li ser alanê me dike. Komkujî jî bi heqê me hat kirin ser destê dewleta Osmanî di sala 1915 de. Jinên Ermen înhîlal bibûn di nava hemû pêkhatiya de him jê çanda xwe winda kiribûn, him jê dîroka xwe winda kiribûn, him jê zimanê xwe winda kiribûn. Adat û teqalîdê Ermenî hatibûn windakirin. Heta ola xwe jî ola wê jî hat guhertin. Feqet çi mabû ji wê jinê re? Bes li nodbê ez jinek Ermen im. Ema çi heyî çi li ba te tune tune bû vala bû. Yanî ya seqafeta erebî girtibû ya seqafa kurdî çanda kurdî kirdibû. Lê di hundirê vê şoreşê de wek em jinê Ermen em jî ji destpêka şoreşê de me em tevlî şoreşê bûn di hundirê Zaziyê di îdara xweser de me girtibû. Ama lê verê gerînek me hebû çawa em xwe birêxistin bikin wek gelê Ermen em ser komkujiya xwe bikin di hundirê vê felsefa hanê de û zanistiya jinên Ermen û xurtbûna wan hat kirin. Ji ber vî hawî jî encûmana xwe ava kir, encûmana xwe giştî li Hesekê ava kir, li Dêrê Zorê, li li Qamişlê him jê yekîtiyê xwe derxistin yekîtiyê jina, avakirina jina, belabûna jinên Ermen û kombûna wan li hem kombûna jinên Ermen tev ino ku komkujiyê me bela kiribû me xwe giş anî ser hevdû. Niha jina Ermen vegeriya yê Tiştê ku winda kiribû li di bin felsefa jin jiyan azadî de jina Ermen komkujiya xwe sekina. Demê ku em îro çanda xwe nizanibin komkujî berdewam e. Demê ku min zimanê xwe me winda kiribe komkujî berdewam e. Ji ber vî hawî jî jina Ermen vegeriya him jê zimanê xwe him jê çanda xwe, dîroka xwe, rengê xwe. Tu dibînî ku jina Ermen derdikeve Bi rengê xwe nî esasî derdikeve. Bi cilê xwe, bi begê xwe, bi nerînê xwe jina Ermen di bin vê felsefê de ev serkeftinên pir herî mezin û serkeftinên pir pîroz kir. Û niha demên pêş jî di gelek çalakî jî henin, gelek tenzîmatên me henin him ji aliyê partî de, him ji aliyê ewlehî de, eskerî de. Ev karaya wê bê kirin nêzîk nêzîk e em ê vê jî bikin. Ev di bin çi re hat kirin? Di bin dirûşmeya Jin Jiyana Azadî û Felsefa Hur û Fikrê Serokatî ev pêşketinên herî mezin û herî pîroz ku hat kirin.